La torma jine ya Ankara'yı de roja jine inketkar da litaha kızlayı mitingeka gırsteyi li darxız. Jin de daneya evare da likada tan doğane kombun u hatta taha Sakarya'yı meşiyan. Jinan li vederi daxuyineka heppar bi Kurdî u Tirkî xwendin. Di daxuyenê da ragihandin ku li her derê dinyayê li ser jinan tundî û kuştin ti gav kêm nabe. Li ber vî jî ew ê li hemberî vê sîstema zilaman têkoşîna xwe her dem bidomînin. Jinan bi pankart û wêneyên destên xwe bertekên xwe yên li tundiya ser jinê anîn ziman. Hestiyadarî ji roja jinên cîhanî hemiye. Em ve roji ilham afiş roji jinin ku berxudane mjuana digrin ev roji bojina tekoşine ev roji bojina berxudane de derenge şeve da lıkada kızlaya da evcar meşa jinan ya feminist hataya çekirin ve vederi dibin baran eda jinan meşa xwe doman u daxweniye ki hesti xwe anin zaman Namzede Dem Parti'ye ye Çankaya Türkan Demir jidengi Amerika'ya ragahand ku jin neher deri li pey mafihane. De ve hilbijartin edajı evi mafihane biparezin. Sokaklardayız, alanlardayız ve bizler... Rastı Armancama eve em veda pitir hua rehistim biken o jinan pitir ve kombikin berçi jiyana jinel master biti, hortir biti em ve bu ariyadanın. Hindi diçiti ev sistema nu, sistema AKP mehepi rastı tıxazit jine hulaz biken. Roja Navnetevi ya jinan cara yeki de 28 Şubata sala 1909 Li Amerikayê wek roja netewî ya jinan hat bû pîrozkirin û di 1977 da netewên yekbûyî ev wek roja jinan ya navnetewî pejirandibû. Di salvegera vê rojê da li Enkerê jî bi coşeka mezin ev roj hate pîrozkirin. Eyüp Demir, Dengi Amerika, Enkere.